Vêre qayimqamiya qeza Dihokê ye. Xelkekê zor dîr şirênmayên saxlemiyê kom bûye û daxwaza muleta hatinoçûnê dikin. Hindek ji wan cotyar û xwedankar in û hindekên dîtir jî babetên civakî û xêzanî û mirovayetî hene. Ya ku cihê têbînîkirinê ew e ku kar bi sistî bi rê ve diçêt û mulet jî bi zehmet hêne wergirtin. Neva dike sê roj li vêrê ku wereqê bidinê wereqê nadenê. Bê xwe nêzîkî yek nekin. Kerem keseke xefsê mo ça çê bidin. Heve xirabtir lê şûl heve rêve biçit heve nehele. Dixwazê dikîn ji hikmetê harîkariya xelkî bikin û hemû eve ye. Alem cêka tenga ve mo çi bikin alem paş mecbûriya vî şûlê dikin. Xwedê her yekê karekê hendek çine gundî hendek çine şûlê dixwe dikin. Her kes qesa nate vêrî. Kes mecbûr nate vê boranê. Xiş mecbûrî ye. Hendek wasta hebin dê wergirin. Ev jî ne bi xwedê ne wergirin. Ma dinê xir wastayê ye. Erê wala vî darîn hem wastayê nemî hemû hemî wekî biranî bira meşîn xelkî. Ez hatîm ba wereqeyekê xizmê min telefona min telefonayekî de çû herê xwe wan de tiştayînim. Tenayî. Pisyara min rolekê gotem hera qayimqamî de werekê wereqe date de wekê mefezê şurtê. Heke werekê tu naçî. Diçim xwe wan de para şorînim. Ev xelkê hemî mecbûrî hatî vêrê min xwe nehatîne dawatê. Hemî mecbûrî ne. Em yê tatê bi xwe wereqeyekê şana bi sonê xwe de çînê de nasaxekê de şita erekê. Egîd mawê pênc rojan e dîvçûnê diket û daxwaza muleta hatinoçûnê diket da ku bişit xêzana xwe veguhêzît. Lê weko ew dibêjît wî seredana kargeriya parêzgeha Dihokê û qayimqamiyê jî kiriye û rê pê nehatiye dan. Di beramber jî de kesan hebûyî newastekarî kiriye û mulet wergirtiye. Me kîtab divê da eyalê xwe bînîn, eyalê me yên mayne asê li gund e. Ev evrûke roja pêncî ye ez têm. Diyê ez li mihafizê bûm, gotî li mihafizê çênakin, em careke dî hatîne vêrê. Evê me virê dikene mihafizê. Wastayî çê dibît, cîranê min ji rex min ve çû qesrokê eyalê xwe îne û hat. Bes wastê wî Macid Sey Salih bû. Min wasta nîne wastê min Xwedê ye. Rêyekê bû me bînin gote me heta 23 heyvê kire êkî heyvê ji êkî heyvê ya kiriya çardeyî heyvê ev hema demîn nelwêrê heta hetayê. Ji em hez dikeyn ev hikmete bû me şû evê diyekê bike da ev kombûne çênebin. Yê dibên korona korona dihête ekel êkî bî dihête vana xira. Ev biryara Wezareta Navxwe qedexeya hatinoçûnê tête cêbecêkirin. Lê beşeka hevwelatiyan kawdanên taybet hene û dixwazin hatinoçûnê bikin. Ev e ji bilî kasibkar û cotyaran. Rojane li ber derê qayimqamiya qeza Dihokê jî qerebalix dirust bêt ku şilayekî ve metirsî dikevîte ser saxlemiya wan hevwelatiyan û şilayekê dî jî ve mameleyên wan gîro dibin. Qedexeya hatinoçûnê dirêj bû û bêhna hevwelatiyan jî kurt bû. Amed Birîfkanî. Kanala Osmaniyê Peyam, Dihuk.